êrişên Tirkiye bo ser saziyên xizmetguzariyê yên Rojavayê Kurdistanê piraniya çavkaniyên enerjî û petrolê wêran kirine. Niha li Rojavayê Kurdistanê krîza dabînkirina benzîn, mazot û gazê derketiye. الملفت للنظر أن هذه الاستهدافات Tişta vê carê balê dikişîne hikûmeta Tirkiye bi zelalî ragihand ku dê jêrxan û saziyên xizmetguzariyê yên rêveberiya xwe ser bike armanc. Ku nêzîka 5 milyon kes li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Sûdê ji wan dibînin. Lewra ev îtiraf, şahid û belge jêre navên ku bin pêkirina mafên mirov û yasayên navdewletî ye. Berpirsên rêveberiya xwe ser ji ber têkçûna bîr û sentralên enerjiyê hewara xwe digihînin civaka navdewletî da ku piştîvaniya wan bikin. Her wiha daxwaz dikin Tirkiye li dadgehên navdewletî bêcezakirin. المجتمع الدولي أن تحول هذا الملف Divê civaka navdewletî tawanên hikûmeta AK Partiyê bike dosyayekê navdewletî û li ser van tawanên dijî jêrxanê û mirovayetiyê li dadgeha navdewletiya Dadê û yên navdewletî bêcezakirin. Her wiha em ji her du welatên garantorên girêbesta Bakurê Sûriyê dixwazin ku bi rolê xwe rabin. Di vê çarçoveyê de Pisporê Rûsî Dmitry Kim jî dibêje armanca êrişên Tirkiye bo ser jêrxana xizmetguzariyê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê tenê çêkirina rewşeke gelekî xirab a aborî ye. Da ku xelk navçeyên xwe bi cî bihêlin û divê rêveberiya xwe ser vê dosyeyê bike pirseke navdewletî. Lolo Xan Rûdaw